Evde radyoya denge gele. شنوندگان چند رادیوی دنگ گلدن باشگودارین هجا ایرو 16 نیسان 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده امین و چند سریس به پیشکش بکندم دم آزادی اره براب هویه یکتی خواهد بکن همون پارچه برا یک و حق میه و فرسنده که جز پیشه میه و پارتی کلجون بخوا باور بن بسیار بن ایمان اوه هیه کدا اوه هیه حتی داویه شغلانده بدن اگر من کرده خواب یک کرا با کل باجر ما به هفته می عراقی جی پرتش قازانش بکرا می جی ایرانی جی پرتش قازانش بکرا هنک به دوستایی هنک به اتفاق و هنک جی به زورا خوابه ترکیه می بتر هنک تش قازانش بکرا Endame Komite Rehberiya PKK Duran Kalkan Beştari Televizyona Medya Haber TV bu Kalkan Tekilari Banka Rehbera Ponur Khandınkir Uha got Meh u nivek derbas bu leti guhertinek ciddi li İmraliye li zindanan u helvesta desilatlarya li Türkiye u şerde çene buye tecrit devam dike Rehbera Pon ne bu khodi şert u mercin jana azat u karen azat hatı bu gutun kuvvetine ve hafteye kede ev yek pek vere bıqasi ku emzanın u mefhem kir pişti bangê di pratikê de bersiva xwe nedît rê li ber nîqaş û krîzeke cidî vekir Rêveberiya Partiyê me jî helwesta xwe bi şemberî nîşan da gel jî bi îradeyek xurt piştgirî da rêbera po tekîldarî sîstema İmraliyê û çareseriya pirsgirêka Kurd herkes dikare nêrîna xwe bîne ziman divê bêzanin ku rêbera po daxuyaneke ji herkesî wêdetir ya ji bo çareseriyê da banga dîrokî divê mirov temamiya pirsgirêkê nedeyine ser milên rêbera po ev pirsgirêk ji alî rêbera po ve nehat afirandin ev pirsgirêk ji alî sîstema netewdewletî û komara Türkiye ve hatiya frandın. Bi inkarkirin û qirkirina Kurdan ev pirsgirêk afirandin. Bi dijminatiya Kurdan siyaset û mejiyek Kurdan tine de hesibîne û dixwaze tine bike ev pirsgirêk afiran. Esasê pratikê ev e. Lewma çareseriya pirsgirêka Kurd jî yek ji aliyên şembere. Kalkan wiha dewam dike. Yên ku di sed salin hemberî Kurdan komkujî û qirkirinê dikin nikarin ji ber pirsyariyê birevin. Rêbera po PKK ev rastî raxis berçavan. Rêbera po ji bo çareseriyê kar dike û berpirsyariyên xwe jî bicîhtîne. Eger de aştî û çareseriyê de ciddî bin divê dewlet û desilatlariya Tirkiye gavên ciddî bavêje. Jiden Partiye daxuyaniya tekildarî tenduristiya Önder Rewş Hinjî ciddiye endame şande İmraliye Arîkarî Serokê Meclisê û Parlamenterê Dem Partiye Sırrı Süreyya Önder du danê êvarê ji ber nexweşiya dil rakirin nexweşxaneya Şişliya İstanbulê. Lêkûrî agahiyan riyekê esasî yê ji dil wî qetiya ye û ew ameliyetkirin e. Navên de Dem Partiyê derbarê Önder de daxuyaniyek da got Rewşa Önder hîna ciddiye Dem Partiyê got ku hevserokên wan û parlamenterên wan çûne İstanbulê. Önder jiyana xwe bi têkoşînê derbas kiriye. Em hêvî dikin ku nexweşiya wî di demeke herîkin de baş bibe. Em spasiya herkesî dikin ku ji ber rewşa tendurustiya Önder hatin ber nexweşxaneyê û bi telefonê li rewşa wî dipirsin. Doktor Fernaz Atina got berpirsyariya bi cîhanîna bangê li ser milê dewleta Tirkiye piştî konferansa dihê cotmehê li Romayê zanista Misrî Doktor Fernaz Atilla ji Anefera Axivê got Rêber Abdullah Öcalan aştî xwaze û demeke dirêje ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd aştiyê dixwaze. Herî dawî bangek dîrokî kir ev bang ji bo aramiya tevaya ruşweta navên girîng û dîrokî ye. Şerê navbera Kurdan û dewleta Tirkiyê jî pirsgirêkên herî girîng yên li
heremeye. Rêber Abdullah Öcalan paradigmaya konfederalizma demokratik proje jiyaneke weke bu azad pêşkeş kiriye. Naji dixwaze bike pratikê de. Doktor Fernaz Atiye daxaftina xwe de balkişan servan xalan. Li İranê, Sûriye, Iraqê û li tevaya herêmê pirsgirêkên cidî hene. Aştiya li Tirkiye ve aştiyê bîne tevaya herêmê. Ji bo vê jî pêwîst e dewleta Tirk demil destgavên şember bavêje. Doktor Fernaz Atiya herî dawî ev tişt gotin. Rêber Abdullah Öcalan ji bo rola jineya li nava civakê rêbazek nû daniye holê. Jinolojî têwateya demokratîkkirina jiyana jinê. Ji jinê re têwateya demokratîkkirina civakan. Ev teva ji bo pêşvebirina projeya netewêya demokratîk e. Divê bigavên şember piştgirî ji îradeyê çareseriyê re bêdayîn. Parlamenterê Dem Partiye Ömer Faruk Halukî li ser Banka Rêbera Poaxivê got ji bo serkeftina pêvajiyê û çareseriyê divê demil de zemîna hukukî were avêtin. Her wa kanalên danûstandinê bêne mayîn dekirin. Eger îradeyê çareseriyê heye ev yek divê tenê bi daxuyaniyan nemîne. Halûkî balkişan ser tecrübeyên beriya niha û got divê ji wan tecrübeyan sûd bêgirtin û zemîneke danûstandinan were amade kirin. Divê Birêz Öcalan têkiliyeke şember û zelal bi her kesên daxwaza re deyne. Divê noxteyê de aliyê ku divê gavên bavêje desthilatdariyê ye. Faruk Halûkî balkişan ser van xalan. Kurdan gav avêtin dem hatiye ku desthilatdarî gavan bavêje. Gava destpêkê jî guhertina şert û mercên Birêz Öcalan e. Ji bo adalet wekevî çareserî û aştiyê divê gavên bi wêrek were avêtin. Divê kanalên denûstandinên bi Birêz Öcalan re bene afirandin. Pêşeroja Tirkiye bi vê gavê re girêdayiye. Endamekî Hêzên Ewlekariya Hundur şehîd bû. Fermandariya Giştiya Hêzên Ewlekariya Hundur bi daxuyaneke ragihand ku endamê wan Mihemed El Mihemed dema ku li ser erka xwe bû şehîd bû. Hêzên Ewlekariya Hundur ji malbatên şehîd û gelên herêmê re sersayî xwest û got em ê diriya şehîdan de ewlehî û aramiya li herêmê Bakur û şatê Sûriyê pêk bînin. Fermandariyê nasnameya şehîd û heşkerek kir. Mihemed El Mihemedî li Nasiriyê jî dayîk bû. Navê dayîk Rayûf, navê bav Atela di 14 Nîsana 2025 de li Qamişlo şehîd bû. Di îddianameyê têkildarî kuştina Seyid Xan Durdî de nakokiyên raporên cendirme û emniyetê heye. Seyid Xan Durdî 28 Kanûnê di roja salvegera Komkuja Roboskê de bi gumanê qaçaxçitiyê ji aliyê leşkeran ve hatibû kuştin. Fermandarê yekîniyên Muhammed Çetin leşker servet û gümüş û Yiğithan Adalı hatin girtin û pişre hatin berdan. Dozgerî îddianame têkildarî kuştina Seyid Xan Durdî amade kir derbarê du leşkeran de biryara li Pirsînê da her wa Efserê cendirmeyan Yiğithan Adalı jî weke yekane gumanbar destîşan kir. Malbata Durdî diyar dike ku li Rêpirsî bi berpirsyarî nayê meşandin. Parêzerên malbatê ev tişt gotin. Delîl tenê têrê dikin. Bi zanabûn têne veşartin. Dibêjin faîl ji aliyê kîjan leşkerî ve hatiye teqandin nayê zanîn. Her wa dixwazin bû yerê weke qazayê nîşan bidin. Ermenistan ji şertê peymana aştiyeyê Azerbaycanê re amade ye di ser şerê Qerebaxê re 2 sal derbas bûn. Her du aliyan di meha adarê de ragihandin ku li ser rêgezên peymana aştiyê li hev kirine. Li Azerbaycan beriya îmzakirina peymanê hin daxwazkirin û got divê koma Minskê a dibin banê agîtê de hate avakirin û Rusya, Fransa û Amerîka hevserokatiya wê dike were fesihkirin. Daxwaza duyemîn jî ev e ku bahsa Qerebaxê ji destûra bingeniya Ermenistanê bêderxistin. Serokvezîra Ermenistanê Nikol Paşinyan jî ev tişt gotin. Em pêşniyar dikin ku di roja peymana aştiyê de koma Minskê were fesihkirin. Lê ji bo xala destûra bingehîn pêwîst e referandum bêkirin. Pêşniyar kir ku ji bo îhtimala pevçûnên li ser sînor jî mekanîzmeke hevpar were avakirin. Amerîka, Yekîtiya Awropa, Fransa û gelek lîderên welatên Awropa peymana aştiyê ya di navbera Azerbaycan û Ermenistanê de bi erênî pêşwazî kirin. Meldîvê têketine İsraîliyan qedexe kir. Parlamenterê
Maldivê ya li Okyanusa Hindê pêşnûma qanûna ku ketina İsraîliyan ya li girava qedexekirê pejirandin. Pêşnûma qanûn ji hêla Serokkomar Muhammed Muîzû ve kete pratikê de Serokkomar Muîzî got ev erêkirin helwesta tund ya hikûmetê ya li dijî kiryarên dubare yên zilim û qirkirinê İsraîlê yên li dijî gelê Filîstînê nîşan dide. Parlamentoya Maldivê destekirina xwe ya biryardarî bi doza Filîstînê re piştrast kir. Li godan Cemenûçên serî pêşkêşkirin ana xatirê we demiş. Parêznameya pêncemîn a Rêber Abdullah Öcalan ji bo we got, ev paraznameyeke wisaye ku wê bi qasî sed saleke ji Kurdan re bibe rêber û weke manîfestoya Şaristaniya Demokratîk pêşxist bi ser navê Pirsgirêka Kurd û Çareseriya Neteweya Demokratîk parastina Kurdên di penca qirkirina çandî de bi Kurdî û Tirkî ji aliyê weşanxaneya Meymanê ve jinû ve hat çapkirin. Di vê pirtûkê de hûn ê bînesaziya zihnî, teorîk û îdeolojîk a metna banga aştî û civaka demokratîk ku Rêber Apo bi însiyatîfa xwe pêşxistiye bibînin. Rêber Apo bi gotina paraznameyên min li ku derê bin, ez jî li wê derê me ragihand ku hemû paraznameyên wî materyala perwerdeyê ne û bang li her kesî dike ku hîn zêdetir bixwînin, fêm bikin û egerên wê bicihîbînin. Di kanûna 2010 de dema parêznameya xwe ya pêncemîn amade kir û got, pir girîng e ku paraznameyên min bi Kurdî bên weşandin. Bigihîje her kesî, her kes bixwîne û jê fêm bike. Û diyar kir ku divê gelê Kurd û her kesê ku di têkoşîna azadiyê de cih digire, girîngiyê bide vê xebata bêhempa. Rêber Apo dibêje, parêznameyên min ên dawî weke manîfestoya rizgariya rojlata navînin. Her tişt tê de heye, divê zanibin sûdê jê werbigirin û bi vê xebata xwe pêşeroj, îro û paşerojê ronê dike û perspektîfeke nû pêşkêşî hemû civakê dike. Rêber Apo derheqê diyalektik, sosyalizm, zihniyeta netewdewlet, hêz, azadiya jinê û gelek mijarên din de şîroveya xwe ya xweser lê dike û bi pêvajoya ku îro pêşxistiye riya civaka azad bi taybetî ji bo gelê Kurd vedike. Werin em hemû paraznameyên Rêber Apo bixwînin û bidin xwendin. Da ku em banga wî ya ji bo civaka demokratîk kurtir fêm bikin û ji bo civakek azad bi xurtî tê bikoşin. Em ji bîr nekin ku guhertin û veguhertinên pratikî bêyî guherîna zihnî çênabe. Werin em beriya her tiştî weke gelê Kurd parêznameya Rêber Apoya pêncemîn ku ramanên wî yên herî zelal temsîl dike bixwînin û bi dostên xwe û gelên din bidin xwendin û belav bikin. Hûn dikarin vê xebata ku cilda dawîn a manîfestoya Şaristaniya Demokratîk ku ji 5 cildan pêk tê û bi ser navê Pirsgirêka Kurd û Çareseriya Neteweya Demokratîk parastina Kurdên di pencê qirkirina çandî de ji navendên civaka Kurdên Demokratîk ji malpera me ya ku tê vegotin ne tenê çîrokeke jiyanê ye, şopeke, sekneke û meşeke bêdawî ye. Kalbî min hikayesî, nîşaneyeke berbiçav a şêweya jiyanekê ye. Çîroka gelekî ku li ber xwe dide ya welatekî, çiyayekî, avekê, darberûyekê ye. Derwêşê Dêrsimê Atakan Mahîr, ferzaneyekî li şîvereyên li rastiyê digere. Di her kêliya jiyana xwe de bûye şagirtekî zana, hestiyar, têgihiştî û berxwedêr ê Rêber Apo. û ev felsefe li gavên xwe, dilê xwe, gotinên xwe û sekna xwe neqişandiye. Ne tenê ji dil û cantiya xwe.
به حزر و رامان خوژی دبیرا ریهوالین خود جه خوچه کریه. هر او هر گوت ام لورا دزانی بو چیروکا گلیوی بتنه دکاری بو به ام دست پی بکه. لدشت و نوالین درسمه دریه جیانا آزاد بدنگی وکر. پرتوکش دو بشان پیکته و بشا خویا یکمین جی جهل بستن آتاکان ماهیر پیکته. ده بشا دویمینا پرتوکه ده جی بشک جیانا آتاکان ماهیر آد دمین جودا ده و ده بیجه. وشانین میمانه افریویتیا کشیار درسم اون جیان منظور برهب و آماده کریه وشان. نها بچا پاخویا سیمین جاره کدن بانگ لدلان بکه و پاشه دنگک جکور بلند بو. تاریخ şimdidir. Şehid şورشگر کاسم انگین به صدان چافکانی